Di derbarê çekdanîna PKK de temaşevanên hêja zaniyariyê nû li cem min hene. Li cem min çi heye? Binêrin. Roja 11 vê meha heftan 2025 wê grûpeke gerîlayên PKK bi merasîmekê çekên xwe deynin. Ez ê ji were behsa cih jî bikim. Merasîma çekdanîne wê li Başûrê Kurdistanê li Silêmanî ve. Hejmara wan gerîlayan wê di navbera 20 heta 30 kesan de be. Binêrin. Di merasîmê de wê hejmareke mezin ji sazî û rêkxistinên sivîl, partiyên siyasî û kesayetiyên cuda cuda beşdar bibana. Berê hatibû plankirin ku çekdanîn bi awayekî zindî wê di medyayê de, di televizyona da, di radyoyan da, li ser sosyal medya bêweşandin. Lê kecekê got ji ber sedemên emnî wê zindî neyê weşandin. Rojnamavan beşdar nabin. Wê wêne û vîdyo jî neyên girtin. Li cihekî nêzîkî merasîmê wê ekraneke mezin hebe. Wê di wê ekranê de çekdanîn were temaşe kirin. Medya wê biçin cihên ku ew ekran lê hatiye danîn wê li wê derê ji xwe re weşana xwe bikin. Yani cihê çekdanînê û cihê ku ekran lê heye nel cem hevin ez vê ji were bêjim. Kecekê dibêje ji bo ku pêvajo neyê xerab kirin wan ev biryara nû standine. Ev jî tiştê herî nû ne di derbarê çekdanîna gerîlayên PKK de. Berdewam dikim rûdawê hevpeyvîneke taybet li gel hevserokê giştî ya ji hevserokê Dem Partî Tuncer Bakirhan çêkir. Hevpeyvîn ji aliyê berpirsê ofîsa rûdawê li Ankarê Şewket Herkî ve hate kirin. Îşev saet 10:20 wê were weşandin. Tuncer Bakirhan di beşekî wê hevpeyvîna xwe de dibêje wê roja 11 vê mehê min got wê merasîma çekdanîna PKK bi rêve biçe ew ê jî beşdarî merasîmê bibin dibêje. Bakirhan eşkere kir ku armanca destpêkê ya Abdullah Öcalan ew bû ku şerra westîne çekan ji holê rake binerîna Öcalan êdî li Tirkiyeyê dema şerê çekdarî nemaye û êdî Kurd mafên xwe bi dest xwe vetînin. Birêz Öcalan bir pêvajoyê de xast şer û çeka mederi yani ortay rakı siyaseta demokratik yaşında bıdı peşyaku da xuyani da boyuya partiya uya PKK'yi bersivda bersiva PKK'yi per diroki bu gotem ser xastına Birêz Öcalan emji çeka daytinin kongra xutov kirin du kongrayı krali kongrayı parvekirin yazdı meheci merasim ektik çebi merasima çek dayini emeci urabın emeci harama Kürdistan'ı emeci şahit oyun meseleyi uğraş şahidiyeti bakın Türkiye'yi temsilci siyasi parti attı Rêxistinê işçiya, emekçiya, jina, civana dikin werin inşallah bêqeze çêbe xelas bi selametekî berdevam bike. Yani Birêz Öcalan dibe ki çek araceki 34 sala beriviya bu. Dema real sosyalizmi de. Ama armanceki araceki pır girin bu. Nadı ben artık nina da xud tijikir. Çünkü gelli Kürt tekojin mezin da Rêxistin mezin çekirin. Artık hem Kürt hem hekivana iştin naskirini böyle hatta belki ali hukuki siyasi gavne atını avitini ama artık hükümetçi ali ulusalcı milliyetçi şimdi ben yani gelli Kürt'e işte mafyanatın haberdanı inşallah veya şundacı Dutçek danini meclis rolek mezin meclisi radiketi komisyon ekidar ahı çekit parti meclisi de
den temsil kırni vanajı namzet abıdım ve komisyonu ali siyasi, ali hukuki artık çı ihtiyacı ve şundan meclisi. Bəli. Sen bıxabetti.